Hêzên Sûriya Demokrat ku piraniya wan şervanên Kurd in pêşrewiyan li operasyona rizgarkirina bajêrê Minbic dikin ku riya sereke ya çekdarên Dewleta Îslamî di navbera Reqe û Tuxîbê Tirkiye tê de derbas dibit. Welatên Yekgirtiyên Amerîka digel berhevkirina piştevaniya asmanî nizîkî 300 serbazên hêzeka taybet rewaney Bakurê Sûriyeyê kirîn bo alîkarîkirina hêzên Hesedê ku Amerîka dibêjit serbazên wan tevlî şera nabin lê erkê wan şîret û alîkarîkirina teknîkî ye. Û bo yekem car Fransa hebûna leşkerê xwe li Bakurê Sûriye aşkira dikit ku ew jî piştevaniya hêzên Hesedê dikin. Hesede dibêjit bajar li çendîn aliya ve hatiye dorpêçkirin. بدأنا بداية الحملة من سد تشرين. Operasyonê ji bendava Tişrînê dest pê kiriye û heta niha em gihiştine Xefşê, ku nêzîkî bajêrê Minbicê ye û êrişkirina li ser bajêr wê di demeke nêzîk de bibe. Hevdem digel germbûna şerî di navbera hêzên cuda yên rikeberiya Sûriye digel çekdarên Daişê û hikûmeta Sûrî qeyrana mirovanî berew zêdebûnê ve diçit. Neteweyên Yekgirtî bi hevkariya Heyva Sor a Sûrî bû yekem car her ji sala 2012 alîkariyên mirovanî gihandine bajêrê Dariya piştî çend demjimêra ji qayilbûna hikûmeta Sûrî. One good signal. Nîşaneka baş ew e qayilbûne li ser gihandina alîkariyan bo 19 devera. Lê nîşana xirab topbarankirina Darya ye û armanckirina nexweşxana Helebê. Gihandina alîkariyên mirovanî ji egera sengî û givaşa Amerîka bû bi ser hevalbenda hikûmeta Beşar el-Esed Rûsya ewên çavdêriya proseka aştiyê û çareseriya siyasî bo Sûriye dikin. The time is not yet mature for a third round of talks. Heta niha dem neguncaye bo gera siyê ya danûstandinan. Em naxwazîn danûstandinan bi mebesta danûstandinan bikeyin. Û zor giring e dema civînê êkî meha heşt bête pesendkirin ku ji layê Amerîka û Rûsya û Komela Piştevaniya Sûriyeyê hatiye diyarkirin. Agirbest û ragirtina kirdarên dijminkarî û gihandina alîkariyên mirovanî binemayên sereke ne bo nexşeka berfireh bo veguhastina siyasî li Sûriye. Lê gotara Serokê Sûriye ya roja Sêşembê li berdem Perlemanê Welatî û soza wî bo kontrolkirina hemû xaka Sûriye nîşane bo hilweşandina hewlên çareseriya şerê navxweyê Sûriye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.